Gelek cara însan mihtacê xeyrê xwe dibitin. Gelek ca gelek ca mirov mihtacê ku dibin. Hinde cara dergeyê xwe dilê ku vekin. Hinde cara jî dergeyê xwe iltevena ketin dê pişta xwe dete te. Dê ecîb girtî bî. Bi heyf ew hizra ew fikra te bû danay wisa dernakevitin. Dê ecîbî xwe li te det. Dê ecîb girtî bî. Ka ça pêxemberê xweştivî sallallahu aleyh ve sellem ecîb girtî bû, demê dîtî Qureyşiya pêxemberê wan nav xwe de derê xist. Yeqûb pêxember ecîb girtî bû, demê dîtî birayê Yûsifî pîlanek bû Yûsifî dana. Bû çi gerî xişk û bira. Çunke ve şindê titin neqsat însanî da heyî. Eybat însanî da heyî. Emma sifetê kemalê bes bo Rabbil Alemîn ye celle celaluhu. Gelî xişk û birayê ezîz, her însanekî, her êkî ji me du elaqet heyîn. Elaqetek ev e, elaqeta te digel Rebbil Alemînî bit. Peywendiyê te digel Rebbil Alemînî gelek xweş bin, bi hêz bin, bi quwet bin. Elaqeta dî elaqeta digel însana. Elaqeta te digel xeyrî te xweş bin. Elaqeta te digel deybabê te xweş bin. Gel xişk û birayê te, gel eyalê te, gel dewr û berê te û cîranê te xweş bin. Eger ev her du elaqete te xweş bin, qewî bin, illa Xwedê Teala dê tewfîqa te de, dê te serfiraz ke dinya te û axireta te.